Li Tilberakê li Sûriyê fermandarekî berê yê Hesedê bi tometa endamtiya ciwanên şoreşgêr û handana tundiya dijî Ereban hatiye girtin. Li navçeya Tilberakê ser bi parêzgeha Heseka Rojavayê Kurdistanê ye. Welatiyekî bi navê Zêdan Îmran Şêxmûs ku xelkê taxa Hilêlî ya Qamişlo ye, bi tometa ku endamê grûpa ciwanên şoreşgêr bûye û her wiha bi tometa handana li dijî Ereban hatiye girtin. Malbata Zêdan peywendî bi tora medyayî ya Rûdawê ve kiriye, ragihandin ku Zêdan îro li saet duê piştî nêvro ji bo taziyekê çûbû Tilberakê li wê derê hatiye girtin. Ew şok mane ku navendeke ragihandinê ya parêzgeha Hesekê wêneyê Zêdan parve kiriye, ew weke endamê ciwanên şoreşgêr daye naskirin. Kurê Zêdan Şêxmûs jî ji Rûdawê re got ku bavê wî ti peywendiyek bi ciwanên şoreşgêr ve nîne, got, Bavê wî berê fermandarê fewceke yan jî tabûreke serbazî bûye di nava Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de. Lê wî di dawiya sala 2025 an ve ango beriya ku şer û pevçûn di navbera HSD û hikûmeta Sûrî de dest pê bikin, dev ji erkê xwe berdabû.